از نور بو بجنا خدا بچه کمی کلام ره بچه کمی بزن برامن و نکی yerindayım Lemlemin Telekom nanayı pege Telekom nanayı pege Aklam nevezme yerine Mrada biyada zıt kitabanım nevecemi Danıyı kami Smada zıt kitabanım nevecemi Danıyı kami Di rêwîtiya xwe ya li ser şopa dengên nemir de vê carê em dixwazin hem di warê şêwaz û hem jî di warê herêmî de qirikekê dengbêjî ya cuda bi we bidin nasîn. Ji bo vê yekê jî em ê berê xwe bidin herêma Dêrsimê, warê Seyîd Riza, Elîşêr û Zarîfeyan. Ji ber di warê nivîskî de gelek çavkanî hatine tunekirin û berwajîkirin, dîroka devkî ji bo Kurdan her timbûya xwedî ciyekî girîng. Ev yek ji bo herêma Dêrsimê jî derbas dibe. Ji ber xwedî baweriya Elewînin, Kurdin li vê herêmê dijîn, ji serdema Osmanî heya niha her tim dibin zext û pêkutiyan de mane. Rastî qetliyaman hatine. Hebûna wan hatiye înkarkirin. Li hemberî tevî van hewdanên tunekirin û înkarkirinê jî, Kurdên vê herêmê wekî yên herêmên din bi rêbazên devkî hewl dane rastiya xwe biparêzin. Bêguman ên ku pêşengtiya vê parastinê jî kirine dengbêj, hunermend an jî çêrokbêj bûne. Ew bi kulam û lorînên xwe çi hatibe serê gelê wan, çi qewmî bin, yek bi yek parastine û anîne zimên. Mahmûd Baran jî yek ji wan navan e ku bi dengê xwe yê balkêş, bi qirika xwe ya Dêrsimî û bi kulamên ku afirand rastiya ku gelê Elewî li herêma Dêrsimî jiyan her tim zindî girtiye. Walemne bçe kemi Klamne bçe kemi Bezabramın ve niki yerindayım Lemlemin Telekom nanayı pege Telekom nanayı pege Mahmûd Baran di sala 1922 de li gundê Bargenî ya girêdayê navçeya Xozata Dêrsimê jî dayîk dibe. Naskirina wî ya muzîkê re jî hê di wan temenên piçûk de çêdibe.
سەدەما vê jî bavê wî Mehmet Baran yek ji hozanên herêmê bû. Pêwendiya bavê wî ya bi muzîkê re bandor li Mehmûd jî dike û ew jî bi muzîkê re eleqedar dibe. Piştî ku ferq dikin Mehmûd xwedî dengekî xweş û balkêş e, bavê wî wek mamosteyekî hewl dide ku Mehmûd dengê xwe pêş bixe. Ew hewldan bikêrtîn. Mehmûd di demek kin de bi dengê xwe bala derdoran dikişîne. Hê duan salan de bi zaravayên kirmanckî di mîlî kulaman distirê. Her wiha ji ber zimanê Tirkî jî dizane, carna jî bi Tirkî kulaman dibêje. Devi derdo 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 Lala kura kurmaram gasbeye kabile günde ve bişevut liyane Delal yadle müsekiniler roka derle orta her do hevliyane Dibarini ustere çavane Açıpım bebek u kiza herame merane vay Devi derdo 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 kula pemirne derdo Devi derdo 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 Nola kura kurmaram gasbeye karan ektibine günde merra derbaz bu kaynalaqey Aşım peşem go kavrancı du bu xagi bu xadete ki barete çiye Gavaster molate xerib garibistan aşavuti ser barem kule bin barem meraqe Xelke valeme bu maşuq male dünyaya esternakim surete be xalu deqe Vay Bi taybet duwarê lorînên Dêrsimê de şêwaza kulamên Mehmûd Baran gelek bandorker bû. Bi qasî bandora dengê wî navarokê kulamên wî jî ew qas biwate bû û gelek tişt vedigotin. Herî zêde jî rastiya ku li dijî Elewiyan diqewimî di kulamên Mehmûd Baran de cih dikirtin. Qetlîama Dêrsimê, pêkanînên hovane yên ku li dijî Elewiyan pêk dihatin, di dengê Mehmûd de cardin bi tevî jana xwe ji dil ji mêjî diherikîn erdnîgariya Dêrsimê. Kulamên wê yên wekî Sekesûr, Axzûnîka, Wesayê û Derdo Derdo ji wan berhemên wî ne û qetlîama Dêrsimê vedibêjin. Devi derdo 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 Lala kura kurmaram gasbeye kabile günde ve bişevut liyane Delal yadle müsekiniler roka derle orta her do hevliyane Dibarini ustere çavane Açıpım bebek u kiza herame merane vay Vay Mezrak gözeyden aravi Valem nebçeye kemi Kulam nebçeye kemi Bezabramın veniki yerinde Wilemlemin Telekom nanayı pege Telekom nanayı pege
كلام نواز ما يرنا بقاسی جانا کو دهات جین برخودانا لدجی داگرکر و کوژرین هوفجی هز ددا برهمنوی. جارنا سید رضا، جارنا جی برخودانا علی شیر و ظریفه یا لکوچکری دبون چافکانیا کلامین دنگ بیجه نمر. او ده همان دمیده کسی که خودی دل اوین بو. دزانه بو کو بی اوین جیان بیواته. جیان کم و قلسه. بوی باوریه لگل مجارین جواکی لسر هستا اوینی جید سکنی و دبرهمین خود مجار اوینی دهونند. وک میناک کلامینوی غزال و توله توله جبرهمینویین کو اوینا کرد ود بجانه. د سال 1940 ده دبن ارتشا ترک ده نچار دمینه دبه لشکر. 4 سالین درێژ لە لەشکریە دمینە. لور فێری پیشەیە سۆلبەندی ئانگۆ ناڵباندیە دبە. پشتی کو لەشکری دقەدە بسایاوێ پیشەی دەبارە ماڵبەتە خۆ پێکتینە. جارنا جی وەکی بە حەزاران شێنیên هەرێمێ بڕێیا قاچاغی بازرگانیا تتونێتکە. ئەv یەک بخوارە خەتەران jî tîne. Gelek caran rastî gef û zextên hêzên dewletê tê. Lê ji ber debara xwe pêk bîne li gel tevî xetereyan karê xwe didomîne. Xwedî kesayetek gelek dilsoz bû. Ji bo wî hezkirina mirov û jiyanê wek ava jînê pîroz û giring e. Ji ber vê jî bi heval û hogirên xwe re danûstandinên giranbuha afirandibû. Di van danûstandinan de jî her tim li ser zimanê dayîkê disekine. Di her axaftin û sohbetên xwe de bal dikişîne li ser jiyana bi zimanê dayîkê. Ev yek di hunera wî de jî xwe dida der. Kulamên xwe gelemperî bi zimanê dayîkê de anî ziman. Ben de bira tenê kirmançkî bajim bira. Bira da çûk bira xirnîge hata xirnîge roja xirnîge. Bira tezizan aytî. Rega bi zewdî bidare mazî وغا مسيار بويا القرية زوية كاكام كادت زنقان يالدايكو كوك من دادت خازين
وەگو بەرۆلێ گەدیە لەوێ منە پۆڕۆلێ کێتیە لاوێ من نەوێ وی بگۆ بگۆ بەرغێ بەرانانۆی وی بگۆ بگۆ بەرانە گۆمانۆ وی سالی لەگەدیە مەزنەوە زۆر وەسەد ماڵێ سەنیالو لێلە دایە ماغرەوە دایە ولمەینە گونا منێ زارمەگە جا و قەوا منێ کەمەگە دیوانێ ماڵا منێ برای منێ قزیک لێ شوونە منێ وی بگۆ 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 لەم بیێ بگۆ ساڵا 1964 محمود باران ji bo beşdarî bernameyekî muzîkê be wek mêvan ve dixwînên Enqereyê ku beşdarî TRT bibe. Li wir ji wî daxwaz dikin ku bi zimanê Tirkî kulaman bibêje. Li hember vê daxwazê Mahmud, ez Kurdim û dixwazim bi zimanê dayika xwe kulaman bibêjim bersiv dide. û avahiya TRT diterkîne. Ev sekna wî di heman demê de rastiyek radixist li ber çavan. Ew jî ev bû ku Mahmud di heman demê de xwedî nasnamayeke welatparêz û di vê xêzê jî şoreşger bû. Piştî vê serboriya li TRT Mahmud Baran wekî bi hezaran kesên ku ji debara xwe berê xwe dan Almanya û welatên din ê Ewropayê dikeve rêya welatên biyanî. Di sala 1965 de li Almanyayê bicih dibe. Li Almanyayê li aliyekî hewl dide ku bi keda xwe debara xwe pêk bîne, li aliyê din jî di derfetên ku dibîne li ser kulam gotinê disekine. Di demek kin de wekî li welat, li Almanyayê jî navê wî yê xweş û balkêş tê nasîn. Lê vê carê ji dengê Mahmud kulamên bêhtir dilsoz dihatin bihîstin. Lewre hesreta welêt jî di dilê wî de çikiya bû. Weza pepuye u serbeş vinge bane Weza elden abone gey Karsına kola weza feleke kale natsani voy nemne voy Vay da vay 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 Felek zane sanem grotone zontay Felek zane sanem grotto vazo kamire nasavaje Piştî ku dengê wî tê nasîn li Almanyayê hejmara kesên ku wî naz dikin zêde dibe. Kesên ku derfet dibînin diçin li cem wî û ji dengê wî yê xweş kulaman guhdar dikin. Hin kes jî ji bo dengê wî tomar bikin bi qaset û teybên xwe amade dihatin. Bi vê yekê ve Mahmud Baran li Ewropayê dibe xwedî nav û deng. Dengê wî ji Almanyayê heya Fransa, Hollanda û Tirkiyeyê belav dibe. Pêvajoya li Ewropayê heya 1975 berdewam dike.
لورا geleke biriya welat kiribû lewre hesreta xaka dayîk û bavê wî derketibû asteke mezin. Tekana rêma bû ew jî vegera li welêt bû. Piştî ku vedigere welat di havîna heman salê de ango havîna 1975 de rojekî hevalên wî jê dixwazin ku bi hev re biçin seyranê. Mahmûd Baran vê daxwaza hevalên xwe erê dike û diçin li rex bendava Kebanê. Hewa zehf germ bû. Ew hevalên xwe bi kêfxweşî hesreta salan dabîn dikin. Lêbelê ji carekî ve tiştek diqewime. Bêhna Mahmûd Baran diçike û dilê wî disekine. û cara dawîn li hevalên xwe dinêre. Ew jiyana wî ya zehmet û bijan ew roj li ber ava bendava Kebanê hatibû rêwîtiya xwe ya dawîn. Ew dengê nemir wekî bi dehan navên din xwetir ji me xwastibû. Devi derdo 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 Nala kura kurmaram gasbeye kabile günde ve bişevtliyane Delalya dilemi sekiniler roka derle orta her do hevliyane Dibarini ustere çavane Açıkım bebek u kiza herame merane vay Devi derdo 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 kula pemirne derdo Devi derdo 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 Nala kura kurmaram gasbeye karan ektibine günde merra derbaz bu kaynalıqey Aşım peşem go kavrancı du bu xagi bu xadete kibarete çiye Gavaster molate xerib garibistan aşavuti ser barem kule bin barem meraqe Xelke valeme bu maşuqe male dünyaya esternakim surete be xalu deqe Vay Mahmûd Baran jiyana xwe ji dest dabû. Lê li pişt xwe gelek berhemên ku gelek aliyava xwedî taybetiyên giranbûha hîşt. Her kulameke wî rastiyeke civakî radixist li ber çavan. Her kulameke wî wek çavkaniyeke dîroka devkî di mêjiyê guhdervanan de derbasî tomaran bû. û îro di serî de li herêma Dêrsimê li Bakurê Kurdistanê bi saya dengbêjin wekî Mahmûd Baran civakek ji rastiya xwe agahdar e. ولم نبتشي كمي كلام نبتشي كمي بزبرة من ونك يرندايو لمن تلقى من ناي بيج تلقى من ناي بيج وكلام نرزما دست كتابنا من جميع دعني كمي
مد صدق تبان ابن جميع داني كبير که قربان آباد چه می دیار بکری دی سایی رو تیه لمه لمه لیله دماد به حجی درده و بینی کدی دینیا آجی من وادو ماما من کدی يا ما